عایشا li benda hatina kurê xwe ye. Piştî 4 heyvan ji girtinê li zindanên hikûmeta demkî ya Sûriyê ew îro li gel 231 girtiyên Hêzên Sûriya Demokrat tê berdan. Ev dayîk û malbat li bajarê Hesekê kom bûne û li benda hatina zarokê xwe ne. Ayşa jî bi xemgînî li wêneya kurê xwe dinare ji ber golaşî wî lawaz bûye ew nikarîbû bi hesanî wî nas bike. Vam vê derê giş kom bûnê îro esîriyê me tên va elmet ji me hat suretê layê ji mir şandin ev bû 4 mehî esîr bû li Dêrhafrê hat esîrkirin ne şeva me şev bû ne riya me rov bû elhemdullah wa îro hatin dixwazim yanî zarokê xelkê gişî werin wa gelek dayîk ji mir dişînî divê hela bin zarokê me jî ne navandin û ji vê sibê dihîn min nanexsî devê xwe de ez bên belkî îro werê bez di'a dikim werê. Ev koma çaremîn a girtiyên Hêzên Sûriya Demokrat yê golîgorî rêkeftina 29 çile di navbera Hesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de ji adara Bûrî de tên berdan. Dayika Mahmûd Mihemmedkor jî li benda kurê xwe ye. Tevî temenê xwe yê mezin bi demjimêran li vir radweste bi hêviya govçarenûs yan agahî li ser kurê xwe yê di sala 2019 de di şerê serê kaniyê de winda bû bizanibe. Li serî konî winda bû û heya niha tu ixbarê me jê tune. Ez dixwazim çi qas xwast ez xwe bigînim mezlûm evdî me xwe nikanim bigan dayikî. Ez heya niha li dû kurê xwe me kesekî bersiv neda. Ez nizanim heya niha li kur e ez ji hikûmetê dixwazim Mahmûd Mihemmedkor derkeve ku li kurek ku sax e ku mirî ku çawa ye ez dixwazim zelal bibe. Girtiyên Hesedê gihiştin Hesekê. Ayşa got bi bêsebrî li benda vegera kurê xwe ye telîfonek wergirt û ew kurê wê bû. Got ji malê pê re diaxive. Malbat û hevalên Mesûd li odayeke biçûk di nava kampa koçberên serê kaniyê de li Hesekê kom bûn û pîrozbahî û kêfxweşiya xwe ji bo vegera wî diyar dikin. Mesûd got veger jê re weke xewnekê bû behsa girtina xwe û zehmetiyên got di zindanên hikûmeta demkî de kişandiye dike. Hebdayê me heyekê hatim girtin Dêrhafrê. Spêka ku vedgeşiyan hatin girtin em. Muamele zifit bû. Lêxistin hebû. Yani bes min got ku ez ji Kobanê me sêka min xistin hindir Rûfakê. Yani kerebe dîsa min kerebe kirin. Lêxistin hebû, xwarin tin hebû. Yani rojê nanekê dan te. Şer digotin tu dixwe naxwe 60,000 cehennem de. Ez gelekî kêfxweş bûm. Ana spî dayika xwe me. Ama hefteyek ez dûm man nîvê wan Kurdin. Ez bêvîm ew jî derkevin hepsa Helebê ne. Bi sedan endamên Hêzên Sûriya Demokrat ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyê ve hatin girtin weke dîl di şerê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li Helebê de û dema vekşandina Hesedê ji Dêrhafir û deverên Tabqa, Raqqa û Dêra Zorê di serê vê salê de. Gohêj bi dehan girtî çarenûsa wan nediyar e. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Hesekê.